Mehmet Yavuz Doğru haber Haqdarbun qîmnake Şeytanên erdnigarî û coğrafyaya me kirine gola xwînê dîsa di dewrê de ne. Ji qulika ku herîkêm em sed carî hatine gezkirin, hindik maye ku em cara sed û yekê dîsa were gezkirin. Ev gaflet e, cehalet e an xıyanet e gelo. Hema tu navekîlê bike. Şeytanê me zin wê Siûd ziyaret bike. Li herêma îsmeta me dîsa wê li nava çavê me binhêre û derewa bike û tinaziyê xwe bike. Wê dîsa bi çavê kêm aqilan li me hemûyan binêre. Peyamên aşîtî û biratiyê wê bide. Wê bi xurûra me şa bibe. Wê li ser demokratbûn û xêrxwaziya zilamê spî vir û derewên xapînok bixwîne. Wek helbesvan dibêje, hatiye me rizgar bike wê biqîre. Em ê jî lê guhdar bikin mîna berxika, di nav zillet û ecziyetê de. Gelo em ê bêjin ma ev filîmahanê berîniha jî temaşe kiribû, an na, ez nizanim. Lewra sala 2009 de Obama bi heman hincetî di seyr û sefa xweya li ser Misrê kiribû de tinaziyê xwe me kiribû. Wî jî em kiribûn şûna kêm aqilan. Gotina xwe bi esselamu aleykum dest pê kiribû û bi ayeta ji sûreya Hucuratê axaftina xwe bi dawî kiribû. Gotibû ne hewceya Emerîka û alema İslamê têkevin pêşwaziyê. Di beyanata xwe de gotibû divê ev bêewletî û nepêbaweriya di navbera Emerîka û Müslümanan de were bi dawî kirin û qetilkirina pîrek û zarokên masûm red kiribûn. Herî zêde jî gotina bêewletî ji bîra min naçe. Di salên nodan de wexta me Emerîka müttefîk û şirîkê xwe yê stratejîk dihesiband, mîna ku xelaskar be bi hurmeta kemal ew pêşwazî dikir û destê xwe li ber da ser hev. Ewan li İncilîkê bi teyaran ji PKK re qase qaseçek û sîleh û teyare sewar belav dikir û alîkarî dikir. Bi şeytan re kirina şeytanî mîna ku Ebbesê re îştîgal bêkirine. Wê demê em li xwe meyzînin binêrin. Em di wextekî wisa dine ku bestenê heqdarbûn qîm nake. Hewceya çareserî were dîtin. Wekî din em her carê winda dikin. Em tên biçûk xistin û me dixin şûna kêm aqil û aptalan. Di dîrokê de bi qasî mesela Sûrî em bi tut tiştê ew qas neêşiyan û xemgîn nebûn. Nirxên me serûbin kirin, belawela kirin. Maqseda di navbera Şiî û Sunî de her kûçû zêde fireh bû. Emperyalizm qelbê ernîgariya İslamê fiîlen îşgal kir. Her kûçû Siyonîstên dagirker kustex bûn. Gav bi gav ber bi hedefa xwe ya 3000 saliya împaratoriya dinyayê ve nêz bûn. Müslümana doza Mescidî Aqsa û Qudsa Şerîf avêt paş. Li ser warê me ya sulh û selametê, li ser erd û axameya bi bereket û comert, êdî ji her 10 deqeyan carekê zarok ji birçîna dimre. Pîrekên masûm ê ketine rewşa penabertiyê, zarok ixtiyar di nava dest û piyê bêmerhametan de marûzî her cure zulmê dibin û wan bêrûmet dikin. Bi 10,000 zarokên me bi polîtîqa û berjewendiya gemariya dewletên xirbî ji mafyayên organ û çeteyên fuhûşê re dibin qurban. Gelek meseleyên bi vî rengî gelek. Hal ev e ku bi qasî zerreyê mîsqal tu qedr û qîmeta heqdarbûn û mafdarbûnê tune yên nemaye. Her müminekî xwedî edalet, merhamet, feraset û basîret divê êdî xwe di mijara ispatkirina heqdarbûnê de nebetilîne û bestenê li rêya çareseriyê bigerin.